Çîroka heçhecikê. Dibêjin carê dilê heçhecîkekê ketiye yekî. Her roj çûye li ber pacawê veniştiye û bi saetan li mêrek temaşe kiriye. Rojekî êdî dayax nekiriye û ji mêrik re gotiye: Tu zanî dilê min ketiye te, ez ji te hez dikim, pacê veke û min bigire hundir. Mêrik matmayî maye, gotiye: Ev çi gotina beredayî ye, tu çivîkekî û ez jî însanim. Çivîkek çawa kanê bibe dildarê însanekî? Tiştekî wiha nabe, here îşê xwe. û heçhecîk bera hundir nedaye, ji ber paceya xwe qewtandiye. Lê heçhecîk neçûye, dîsa gotiye: Ez ketime bextê te, pacê li min veke, min bigire hundir, em ê bi hev re bijîn, em ê bi hev re bibin dost û heval, em ê jiyanekê xweş û rojên bextewar bi hev re derbas bikin. Derve pir sar e, ez ji sar û sermayê dikim qefilim, pacê li min veke. Mêrik dîsa gotiye: Nabe, û pacê lê nevekiriye û gotiye ji ber paca min here. Heçhecîk çûye, lê bîstekê din dîsa bi paş te hatiye û cara sisêyan ji mêrik re gotiye: Ji te rica dikim pacê veke û min bigire hundir. Derve pir sar e, ez dikim biqefilim. Tu dizanî ez ne çivîkekê sermayê me, ez tenê karim di hewayên germ de bijîm. Heger tu min berra hundir nedî, ji mecbûrî ez ê koçê welatên germ bikim. Rica min ji te min bigire hundir ji bo ku ez li vir bijîm û neçim welatên germ. Em ê bi hev re bikin û bi hev re bixwin, ez ê li ser girmika te venim û keyfa te bînim. Em ê bi hev re demên xweş derbas bikin. Ji xwe waye tu jî wek min bi tenê yî. Ew ê him sebra me bi hev re were û him jî em ê bi hev re keyf bikin. Lê mêrik dev ji înada xwe bernedaye. Gotiye na, ez dixwazim bi tenê bijîm. Ji ber paca min here û min zêde nerehet neke. Li ser vê bersiva mêrik, heçhecîk bi dilekê şikestî û bi xemgîniyekê mezin firiyaye û çûye. Lê dûra mêrik poşman bûye, ji xwe re gotiye: Yaho, ez merivekê çi qasî totik vala û kêmaqilim. Çima min heçhecîka xweşik bera hundir neda? Çima min daxwaza weya jiyanekê bi hev re qebûl nekir? Em ê bi hev re bimana, sebra me ew ê bi hev bihata. Yanî mêrik gelekî poşman bûye. Lê poşmaniya wî jî êdî pere nekiriye. Heçhecîk carê çûye û berê xwe daye welatên germ. Dûra ji xwe re gotiye: Dê tişt nabe, sala bê gava germê dest pê kir, ew ê dîsa were. Wê çaxê ez ê wê bigirim hundir û em ê bi hev re bijîn. û paca xwe vekiriye, tim vekirî hiştiye. Bi hêviya rojekî ew ê heçhecîk îsa paş te vegere. Bi hatina havînê re heçhecîk jî paş te hatine gund. Lê heçhecîka wî nehatiye. Heta dawiya havînê paca xwe negirtiye, wer li ber rûniştiye. Lê heçhecîk nehatiye. Ji heçhecîkên hatine pirsiye, lê heçhecîka wî nedîtiye. Çi qasî lê geriyaye, ji her heçhecîkê pirsiye jî şopa wî bi dest nexistiye. Ji bo ku derdê xwe serpêhatiya xwe bibêje, lê xistiye çûye, ba kalekî zane, yekê hamehama, xwediyê aqil û fama. Ji kalora serpêhatiya xwe, ji serî heta dawî yek bi yekê gotiye. Kalê zane jê re gotiye: Di jiyanê de hind fersend hene, tenê carê dikevin destê meriv.
heger meriv ji destê xwe birevîne, wek heçhecikê difire, dihere û carekê din jî hev bi paş da tê. Çîrokan me çû nav diyaran, rehme li deybavê me hemiyan û guhdaran. Çîroka heçhecikê ji pirtûka Zinarê Xamo ya bi navê hebû tunebû Antolojiya Çîrokên Zarokan ji Weşanxaneya Darayê deng xecê yavûz amadekar hêja giyan.